الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mefqûd kesê wendabûyî çawa dibe waris? Mefqûd di lûxet de ji vê tişta wendabûyî re tê gotin, di îstîlaha vê ilmî de kesek wenda bibe û neyê jiyan û ne jî mirina wî neyê zanîn, mirov çi qederê li benda wî dimîne em ê vê de behsa wî bikin. Dema wendabûn bi awayekî wisa be ku xelasbûn nayê hîvîkirin. Mîna ku yek here herbê neziviribe. Yan di gemiyekê de ew gemî noqê avê bûbe û hinek xilas bûne û hinek jî mirine nayê zanîn. Di vî haletî de ji roja wendabû û pê ve 4 salan li benda wî tê întîzarkirin, mirov dimîne paşê qadî wê hukmê mirina wî bide. Yani illa lazim e qadî hukm bike ku mir. Haletê duduya dema wendabûnê de saxî bê gumankirin, bê hîvîkirin, guman hebe ku ew wê bizivire. Her wekû çûbe ticaretê yan çûbe tehsîla ilmî yan çûbe siyahetê, ew ê ji roja Xwedê dana wî û pêve 90 sal bê întîzarkirin. Paşê qadî wê hukmê mirina wî bide, dema vêca dema piştî hukmê qadî malê wî di nav warisan de hat berparvekirin û ew hêj zivirî, hat sax zivirî, hukmê qadî betal dibe, ew ê malê xwe yê ku maye wê destê xwe dane ser, yan wê qîmetê malê xwe ji we bistîne û welhasil wê bibe sahibê xweyiyê malê xwe. Mefqûd çawa dibe waris yan çawa kesên dî dibin warisê mefqûdî? Dema hin bibin warisê wî di demê intizara wî de bi dest malê wî nayê dayîn. Dema hukm ji qadî sadir bû, wê demê malê wî wê bê belavkirin di navbera warisên wî yên di esnaê ev muhim e, di esnaê hukmê qadî de sax in. Dema ew bibe waris, dema yek ji muwarisî wî di esnaê intizarê de bime em ê binêrin. Eger ku ji bil wî wendabûyî warisê wî nînin, em ê malê hemû bihêlin, dest pê nadin heta ku halê kesê wendabûyî eşkere bibe. Eger ku ji bil kesê wendabûyî kesin dî ji xwedî behr nîne, wê demê ji mirin û mayîna mefqûdî halê pir kêm e, em ê bi wan re emel bikin, malê bi şûn de ma em ê bihêlin heta kesê wendabûyî derkeve meydanê. Rêbaza çareserkirina malê mefqûdî kesê ku wenda ye em ji bo wî du mesela çêdikin. Di mesela pêşî de em wî sax qebûl dikin. Li ser vê bingehê meselê çareser dikin, her yek ji warisan behra wan de diyar dikin, paşê em meselek dî çêdikin, em kesê wenda mirî qebûl dikin, em behrên warisan carek dî diyar dikin û eşkere dikin. Misal, ev e zewc, ev e dayik, ev e biramak, ev e birayê şeqîq. Ev mesele hene wextê em hûnê wasa qebûl dikin mesele wa şeşa ye. Zewc siya destîne, dayik yekê destîne, biramak yekê destîne, birayê şeqîq jî yekê destîne, ew jî asebe ye. Li vir de sax e, em li vir de mirî qebûl dikin. Vir de em mirî qebûl dikin. Ê wextê em bî mirî qebûl bikin vê carê çawa çêdibe? Dîsa mesele şeşa ye, zewc mesela wî nayê guhertin, sêya xwe distîne, dayik berhik dî zêde distîne. Me goya ji di duwa zêdetir bira hebin, dayik şeşyekê distîne. Ê di vir de di du bîne, vir de mir ma yek. Tê bû yek behra dayikê bû sêyek. Dayik sêyekê distîne behra wê di du ye û biramak biramak jî yekê distîne ji xwe yek tenê ye ev jî bû şeş. Di vir de wextê em wîsa qebûl bikin mesele ev e. Wextê em milî qebûl bikin mesele hûlê çêdibe. Demekî guherîn ket behra kî? Guherîn ket behra dayikê. Zewc zêdeyî kêmayî nakeve behra wî. Mesela diduê ev e zewcet, ev e bav, ev e dayik, ev e keç, ev e kur. Ev mesela enê ji 24 ye. Çimkî şeş û heşt heye. Zewcet siya distîne, bav çara distîne, dayik çara distîne, keç û kur esebe ne 13 digihê wa. Ê 13 siya nayê lêk vekirin. Kur di serî keç jî serîk bû sê. Nexwe em ê mesela xwe mezin kin. Sê cara 24 em derb didin divê 72. Ji 72an em carek dî wa lêk vedikin. Demekî 72a sê cara sisê bû ne sê cara çar 12 sê cara çar 12 sê cara 13 dike 26 û 13 yanî 40 39 dike 39 belê. Vêca kur di vir de miriye em mirî qebûl dikin. Wextê em mirî qebûl bikin em ê çi kin? Em ê behrê wa dino. Ev e behra zewcî, ev e behra bavê, ev e behra dayikê, ev e behra keçê jî ji sûh û niha 13 e. Em ê va 26ê henê mewqûfê lîn vê dê ka heta mirina kur eşkere ve sax yan mirî em ê hingê belav kin. Em ê vê henê bihêlin. Me got em ê derheqê we de behra herî kêm bihêlin û behra wî bihêlin heta ku eşkere bibe. 26 behr li benda sax ya nexwe nesaxiya kurê mefqûd dimîne. Em dinêrin ku camîa jî bûye 72 her warisek behra xwe distîne tişta bimîne em dest pê nadîn. Zewc û pîrek behrên wan nayên guhertin. Lê belê bav em behra kêm didinê. Me bav jî behra kêm daye. Ew jî 12 ye. Em keçê jî behra kêm didinê ew jî 13 ye. Tişta dimîne 26 behrin heta ku yan sax yan mirî halê kurê mefqûd bê beyan bibit dema mirî ve ji wan 26an sisê digihê bavê û 23 jî ji keçê re ye. Yanî wextê aniha di vir de mirina wî kifş bî ji va ji 26ê ku em întizar dikin dihêlin em ê sê dî didîn bavê wî û tişta ma 23 jî wê bigihê keçê. Yani em niha welê qebûl bikin em niha vê meseleyê çêkin hez ku ev neyî ê hingê keçê nîvê mastîne. Keçê nîvê mastîne hingê sisê dî jî em ê din keçê wê bi 16 estağfirullah sisê dî jî em ê din bavê behra wî wê bi 15 û 23yê dî em ê din keçê û mesele vî şeklî wê çareser bibe bimînin xêr û xweşiyê de.